Swêdayê pêngavek din ya girîngavê. Ji sêzdeyê tîrmeyê ve dibin êrişeke giran debû çeteyên girêdayê hikûmeta veguhêz a Sûrî êrişeke mezin biribû ser Swêdayê hê jî dorpêçkiriye li îro ragihand ew hêzek xwe radgihînin hêza xwe ya eskerî ya yekgirtî radgihînin ji sî komên cuda yên eskerî pêk tê sî komên cuda tevlî vê hêzê dibin. Navê wê Heresel Wetanî ye û her wa ev ê pabendî girêdayî hemû biryarên Hikmet el Hicrî bibin. Piştî bûyerên dijwar yên Swêdayê vê gavê hêza xwe ya yekgirtî ya bi navê Heres el Wetanî ragihand. Hemû komên çekdar li wî bajarî ketin bin yek sîwanê de û bi gotina wê pabendî biryarên Şêx Hikmet el Hicrî bibin. أولا الالتزام المطلق بقرارات الرئاسة الروحية. ام پابدبونا خوی مطلق به بریان شیخ حکمت الهجری و نشان دکن و وی وکی نونر روا و دستوردار ایج وکا درزیان لجبل تحسبين. ثانيا نعلن الاندماج التام بقوات الحرس الوطني باعتباره المؤسسة العسكرية الرسمية. ام تبلیبونا خو بیز حرس الوطنی را و سازیا لشکریا فرمیه و نونرتیا جواکی دکه رادگهینن. هر وها ام پابدبونا خویا بکی ماسی به ارکن پاراستنه که جمره هاتنه سپاردن به افکاری همو هیزن آلیکار رادگهینن. ام سوز و پیمان خو نو دکن که امی پاراستنا جبل و ناسلامه خو بکن. Sih komên çekdar tevlî vê sîwanê dibin û armanca wan a sereke pêkanîna ewlehiyê parastina xak û civaka xwe ye. Di daxuyaniya xwe de dibêjin ku wê têkoşinê li dijî terorê bikin û tevkariyê li gel koalîsyona navneteweyî duwarê agahiyên îstixbaratî de pêş bixin. Bi vê gavê re Swêda dibe xwedî saziyeke leşkerî û hêzeke birêxistinkerî. Wê bi rêya vê hemû pêkhateyên Cebel el Şêx biparêzin û bi yek gewdê rê nedin dubarebûna komkujî û malwêraniyê.